Em ê ji we re veguhêzin. Amadebûyêt berêz, mêvanêt qedirgiran, roja we xweş û hinkemila bi xêr bên ser sera û ser çava. Gelek bi xêr hatin. Destpêka vê merasimê min divêt bi xweşhaliye ve bi xêrhatineka taybet ya rêzdar Fumio Iwa Balwêzê Japon li Iraqê û mêhvanê li digel cenabê wî bikem ku evro bi taybetî bo beşdariya rêwresmê berdê bi rêwresmê danana berê binyatî bo projê Hydropowerê 36 37 megawatî li Dêralekê gel me da beşdar in. Bi xêr bên serçava. Helweha spasiya Japon û bi taybetî Ajansa Harûkariya Japon JICA bikem bo encamdana vê projê di çarçûbê wan qerzên ku dayne Iraqê. Harûkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê şiyakirî û parê pêwîst bo encamê vê projeyê bi qerz hatiye danan danan. Du salên çûyîş bi bihayê nêzîkey 120 milyon dolar bi rêka ajansêt UN harûkariya aware û penabera li layê JICA ve hatiye kirin, spasiya we dikeyn. Di vê rewşa nûke ya Herêma Kurdistanê de ev qerze harûkariya mezin e û cihê rêz û pêzanîna hikûmet û xelkê Kurdistanê ye. Herwiha min divêt spasiya Wezareta Plandananê û Wezareta Karebaya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikem ku li ser vê projê gelek mandî bûn heta gehande qonaxa evro û dananê berê binyatê vê projeyê. Ev projeye bi gujmê zêdetir li 165 milyon dolara dihête cêbecî encamdan, dê xizmeteka mezin a xelkê vê deverê ket, ji layekê ve dê enerjiyeka pakij û bedîl û karebayê bo hejmareka mezin ya xelkê deverê dabîn ket. Li ji layekê dî ji ve rêjeyeka mezina ava vê deverê çi ava çem û kanî û rûbara bît yanîş ava befr û barane û lehiya bît dê parêzît û dê bo gelek projên avdanê û avdêriyê mefayekê berçav li vê projê hête wergirtin û dê rolekê giring bo vejandina kertê çandinê û kiştûkalê li vê deverê rît. Ev projeye digel hindê ku hewceyeka pêwîsta deverê ye, herwesa li layê hikûmeta herêmê ji ve wefadariyeke bo xebat û têkoşan û mandîbûna xelkê vê deverê ku bi dirêjayiya hemî şorişêt Kurdistanê berdewam pêşmerge bûne, ser û mal û jiyanê xwe bo azadî û bo serkeftina Kurdistanê kiriye qurban. Ev roj mêrxas û egîdêt vê deverê gelek merdane beramber terorîsta rawestane û yê berevaniyê li Kurdistanê diken xwîna xwe. Yê destkeftên Herêma Kurdistanê diparêzin. Li ber hindê xelkê vê deverê hêjayî gelek û gelek xizmet û projên hosa û yên mestirîş in. Em hîvîdar în ku paşeroja ne ya dûr dê gelek projên dî li vê deverê û gelek deverên dî yên Kurdistanê hêne cêbecêkirin. Danana berdê binyatê bo projekê hosayê mezin di vê rewşa aloza Kurdistanê de ku ji layekê ve Şerekê li ser şerekê dijwar li ser Kurdistanê hatiye sepandin. Li laj li layekê dî ve nizîkeyî 1,7 milyon aware û penaber berê xwe daye Kurdistanê. Digel wê qeyrana darayî ya ku li encamê birîna bûdceya Kurdistanê li ji lay hikûmeta Iraqê ve û kêmbûna bihayê neftê çêbûy di rewşeka hosa de encamdana vê projê peyamek û peyameka giring e û nîşana wê hindê ye ku Kurdistan û gelê Kurdistanê di roj û di roj û rewşên here tengî û arîş de. viyan û hezkirin û îrada xwe bo jiyanê, bo pêşvebirina jiyanê û avedankirina welatê xwe li dest naden. Encandana, encamdana kar û proje û xebat û têkoşîn û qehremaniya pêşmerge û kur û kiçên welatê me, nîşanê peyameka ron û aşkira ye ku çi hêzên tarî û çi rêxistinên terorî û çi dujminên mirovayetî her çend hov û dirindeş bin, neşên îrada miletê me bişkênin. Neşên karwanê Kurdistanê bo berevpêşçûnê, avedankirinê, ciwankarî li jiyanê rawestînin. Kurd, Kurdistan dê berdewam bît. Xelkê Kurdistanê miletekî zindî ye. Miletekê xwedan îrade û mirovdost û jiyandost e. Aşiqê avedankirinê û avedaniyê ye. Li ber hindê digel hemî zehmet û astenga Em dê her li ser avedankirinê, binyatnanê û avedankirina berdewam berdewam bîn. Berî me berdewamî her dê li avedarkirina welat û xizmetkirina Kurdistanê hebît. Mêvanê hêja. Hin hemî dizanin ku heyva çûyî bi mêr heftiya çûyî bi mêrxasiya pêşmergehên qehreman, bi serperiştiya rastewxwe ya cenabê Serok Barzanî û piştgîriya hêzên hevpeyman û bi taybetîş hêza asmaniya Emrîka, Şingar û dewrûberên wê ji destê tawankar û terorîstên daiş hate azadkirin. Rizgarkirina Şingarê derbeka mezin a leşkirî û lojistîk bû bi terorîstên daiş keftî. Vê serkeftinê meztirîn rêk û hêla daiş ya peywendiyê bo piştevaniyê li navbera Sûriya û Iraqê bi temametî birî. Herwesa serkeftineka mezin bû bo Herêma Kurdistanê ku dê bi şêweyekî berçav û bo xizmeta Kurdistanê gelek nexşe û hevkêşeyên serbazî û siyasî li deverê gorît. Dastaneka diya mezin ya pêşmerga bû ku evro bûye cihê rêz û Boleka mezin a Kurdistanê li seraserê cîhanê. Rizgarkirina Şingarê dûmahî niye. Şingar ya birîndar e û divêt em birîna wê derman keyn. Avedankirina Şingar kar û erkekê mezinê neteweyî û nîştîmanî ye û tiştekê bi sanahîş niye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê dest pê kiriye û dê plana hemelayene Bo avedankirina Şingarê amade ket. Dê hemî hewlêt xwe det ku ev bajêre ji berî baştir bihête avadankirin. Lê bê guman di vê rewşa nû de û bo vê erkê mezin em hewceyî harûkariya navneteweyî û welatên komekbexşîn bi giştî û herwesa hikûmeta Iraqê ne. Herwesa em hîvîdarîn Japon, Wek welatekî komekbexş ku pêş ku piştî sala 2003 yê rolekê berçav bo avedankirina Iraqê gêraye, bo avedankirina Şingarêş harûkariya harûkariyê bike. Her lê daxwazê li Parlemana Iraqê dikem ku di babetê qerzê nû yê Japon de bo Iraqê rezamendî Li beş Lazamendî li ser beşê bo vê çendê daxwazê li ji nav ji civata neteweyî û hikûmeta Iraqê dikeyn bo avedankirina Şingarê harûkariya pêwîst bo Herêma Kurdistanê û xelkê Şingarê bikin. Lazim e hikûmeta Iraqê erkê xwe bi cî bînît û bo avedankirina Şingarê û xelkê Şingarê harûkariyê biket. Hikûmeta Herêma Kurdistanê berî dagirkirina Şingarêş bi bihayê sedan milyon dolar kar û proje digel warên digel di gelek warên cuda yên jêrxanî û xizmetguzariyên giştî û perwerde li Şingarê encam dayne. Harûkariya Harûkariya Şingalê har kiriye, kertê taybetîş han daye ku li wê deverê proja encam. În ku wekî Şingalî bi zûytirîn dem hemî deverên diyên Herêma Kurdistanê û Iraqê bi giştî ji destê reşên daiş bêne azadkirin, da ku xelkê wan deveraş hevwelatiyên me yên Êzidî, Mesîhî, Şebek, Turkuman, Ereb vegerêne ve ser cih û mal û halên xwe û jiyaneka nû dest pê bikin û pê bikenine ve. Îşok êş û kovanên çûyî hêdî hêdî digel avedankirinê û çandina hîviyê û umêd bo jiyaneka nû bibin. Bo vê çendêş Hikûmeta Herêma Kurdistanê dê hemî hewlên xwe det û çi ji destê me bêt xemsariyê nakeyn. Li dûmahiyê careka dî bi xêrhatineka germa hewa û hemiya hemî mêvanên taybetî dikem bo vê merasimê bi taybetî balwêzê Japon li Iraqê. Spasî û destxweşî li wezîr û wezaretên peywendarêt herêma hemî wa kompanya dikem ewên di vê projê de encam day. Hîviya serkewtinê û karekê serkeftî bo wan dixwazim. Hîvîdar im ku em gelek carên dî bo danana berdê binbinyatî û encamdana gelek rêwresmên dî yên wekû vê rêwresmê digel we şad bîn. Spasiyeka taybetî ji bo kompaniya Îtalî dikem ewên ku karê Rawêjkarî bo vê encam dayî. Spasiya kompaniya Zozik dikem, hîviya min ew e bi baştirîn şêwe vê projeyê cêbecê bikin. Spasiya kompaniya Farab ya Îranî digel hawbeşên wê dikem yêt Îmaratî. Hîviya me ew e ku ev projeye bi şiklekê baş û rêkûpêk bête cêbecêkirin. Bêşik kompaniya Farab Rabiriya wê nîşêt det ku gelek li van kara berî niha jî encam dayne, hîviya me ew e vê karê ji bi başî bi şiklekê dirust encam bidet. Silav û rêz, dirûd û nemrî bo giyanê pakijê şehîdên Kurdistanê ku bi saxiya xwe, ku bi saya xwîn û xebata wan evro bihz bi bist û gav bi gav Kurdistaniya dihête azadkirin û sibehîş dihên dihête avedankirin. Em serê xwe li ber mezinayî û pîroza giyanê wa diçemînîn. Her bi vê helkeftinê em her du qurbaniyên Japonî, Îkincî Goto û Harona Yuka, tîn nevbîra xwe ku di destpêka salê bi şêweyekî dirindane ji layê DAIŞ ve hatine şehîdkirin. Em hevsoziya malbat û kesêt wan, kes û karêt wan dikeyn. Hemila careka dî bi xêr bên ser çava û pîroz e li we. Înşeallah hîvîdar im em çaverêy projeyên meztir bîn bo devera we. Çunkî bi rastî devera we şayisteyt projêt zêdetir e, karêt zêdetir e. Bi xêr bên ser çava û zor spas. Zor memnûn.